Berê spêdehiya çardey Adara sala 1991 ye. Xelkê Duhokê mîna deverên diyên Kurdistanê rîprîhêzên rejîma Be'es bûn û serhildaneka mêjûyî tomar kir. Mala me li taxê koçera bû. Wextê em hatîn sehkênê spêde îşta dinya wekî dibêjin ron jî nebûye. Em hatine ser cadê. Kelkela cihêlîniyê bû wisa ma here. Em jî hatîn û dîv xelkî çûn û sehkênê ovca dinya ron bû. Em berev gelî ve hatîn. Berev gelî ve hatîn li wêrê miqawemeka gelek dihate kirin rexê emnê. Heta ku hindek çûne rexê otêla jiyan li wêrê bi arpîçiya danayê. Mica hew kîbûn û kî nebûne ez nizanim bi rastî. Bes li wan rexa heta rêk û rêk em ê çûn û derbazî Cisrî bûn û heta çûne di emnê de. Li wêrê min bi xwe sê kesê dîtîn ne zêdetir yê di emnê bûn. Şehîdên Duhok û Sêmêlê ku ev ê hatîne tomarkirin 15 şehîd yê dayîn û digel kemekê dîtir yê birîndar e. Hemû li ser wê çendê dikokên ku xelkî plana serhildanê dariştiye û dihokî xwedanên rasteqîneyên serhildanê ne. Her êk bêjtin serhildan vî rengî bûye û min a kirî xwe kiriye. Camêre camêrekî vî bajêre bûye ku hemî niyasitin ku Birêyme Elî bûye. Birêyme Elî ku desthilateke di lepa de hebû Ku ew zelamê te re xwe rêtwî xudan çek bûne. Serhildan serhildana evî bajêrî bûye ya biçîk û mezin û tilîliyê jinka û dan emra evana hemî xelkê duhokî serhildana kirî. Vêca ez bêjim bes serhildanê pêlin bû bajêrê duhokê bû xelkê duhokê çiku duhokiya serhildana kirî. Vêca şinîka piştî hingê hindekê dîtin hat bin harîkarî kir bitin. Ew cêrêziya destxweşiyê ye, bes wek xeta serekiya serhildanê vê çendê boye bi xelkiyê hatiye kirin. Çavdêrek jî dibêjît em pêtivî bi serhildaneka dî ne. Ji ber ku desthilata xomalî bi tenê bi ruxsar kurdî ye û bi naverok biyanî ye û xelk ji dest cûrekê diyê sitemê dinalît. Serhildan tête kirin da mirov ji sitemekê bi derkevît berev aştiyê, berev xweşiyê. Kurtiya wê serhildana me pêtivî serhildaneka dî ye. Hindeka nekir û xwar û hindeka kir û nexwar. Ev e yanî serhildana me ya betal bû. Me tama serhildanê me nedît. Yanî ku elesas em cilkê kurdî dikeynê û bi kurdî diaxivîn ev e serhildan e. Wekî di alem birs û tirs û lerz û gendelî û heta dimayîkê. Berî 33 sala û li roja çardey Adarê Duhokiya dijî zulm û sitema rejîma Be'sa Iraqê serhildan kir. Lê çavdêr dibêjin ew armancên serhildan ji bo hatiye kirin bi cih nehatin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.